بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی بیت فقیه قبرا خانیه قبرا خانیه زمان کردی بیت فقیه قبرا خانیه قبرا خانیه زمان کردی بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی کوکی جیانه قبرات ایرانه قبرات ایرانه زمان کردی کوکی جیانه قبرات ایرانه قبرات ایرانه زمان کردی بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخملو روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی بخوش آوازه لطف و نازه لطف و نازه زمان کردی هرپیشی ساعت خوش چقدر شیرین زمان کردی تماشاوان عزیز روز باش روزاوی بخیر به انشالله اون خیر هاتن لسر اکرانات TRT کردی ام ایرو برنامه که تری تجی و گله کیجی دلگشی دا دویجم چقدر شیرین زمان کردی مگو تماشاوان عزیز ویجی آنها فهم کریه که ام ایرو گله کی مجاره که گرینگ باخون لی جبر وی که دناف استودیوی مدا دیسا دو انسان هری دلال هیه تماشاوان عزیز آنها سری دا بیجیم زانینگه ها ارتوکلیه دا دوچنت دکتر زülküf Ergün İroli gelmeye anha strambeji mey her delalji kuşkame Nurhayat Selen İroli gelmeye temaşavanın aziz emi İro mujara Ali Kurdin hem Sovyet ebejin hem ji Ali edebiyata Kurdi ser em mujara gring da bu axvin jiber ve keji zamana Kurdi çıqas şirine mujdizanın ez anha histikim ku mujdina mala xuda jibu ev strana geleki kelecan bun jiber ve ke anha bername daviya hafte dest bekir bun خیر هاتن اج سری دا بیج ما مستد تو جی خیراتی ناو خیر دا بن گلک سپاس چند ما مستد سپاس سویت ام دیتنا تا گلکی که خوش بود ما مستد که ها دلال سرچاوم ما مستد نه کی قلا بحث خو بکن زنگی ارتوکلیه دا منتخبتن بله اونزانن yani beşa zamanı Kurdi u çanda Kurdi 2010 ve Türkiye dest karbone jara peşil zaningah me zaningah Mardin Artukli dest bekir u ezji 2012 ve lurt xebtim kartkim dersin edebiyata no dedim bikirani jana pevistip ki dersin zaman jez dedim
em jî hewl didin xizmeta zimanê xwe bikin. Zimanê şîriniya Kurdî pêşî nas bikin û paşê wê tamê bi xelkê xwe jî bidin nasandin. Derdê me jî ev e. Yani hizmeteke pir mühim ama Mustafa. Warê akademîk bêgomam. Beli, beli. Nur hayat selentî jî xêratî. Hinek me bide nasî. Navê min Nurhayat Selam. Ez ji İzmirê tê min vir. Ji Esê xwe ji Cizîrê me. Min jî Ege Üniversitesi Konservatuar xilas kir. Cewem. Sersera hatî. Stranê te jî gelekî xweş bû. Rehma Xwedê nevsa mamoste. Ev stranya kê bû mamoste? Ya şikoyê Hesene ew jî Kurdekî Sovyetê ye. Sovyetê nevs. Em ê li ser rawestin. Belê, Qedek belê. baş e. Em serdav Ev sekinin. diyariya Kurdên Sovyetê ye. Ev helbest û ev awaz. Mamoste ama eva ça dibîzî belkî vê gavê de gelekî qedexe jî hebû. Nevsa mamoste ev tengasî da ser zimana Kurdî ra tişkî yani çiqas berhemeke taybet derxistiye holê. Hetî naka jî ev zimana Kurdî ha dijî û niha ev jî hez dikin. enerjiyek disteme nevsa coş. Belê mamoste. Elê. Bêguman xwediyê wê jî bi vê coşê nivîsî. Yani ziman pişek hestin. Zanê qasê aqil milletek ji serdemên berê heta niha hestên xwe, serboriya xwe, daxwazên xwe di zimanê xwe de vetişêre, kod dike. İşte dema mirov wan tiştan dibihîze her peyvek belkî bi dehan bi hezaran bîranîn değişên mirov da şîn dikin. Ji ber wê ye ziman tesîrekî pir mezin li guhdaran dike. Li kîjan guhdar ew kesên ku bîranînên wan bûyî zimanê heye. Wî zimanê rabûne, rûniştine, giriyane, keniyane. Ji ber vê çendê gelek kesên teorîsyenên li ser edebiyatê jî dixebitin. Tedî fikreke heye dibêjin ziman tenê ji bo gotina hest û fikrê xwe ye. Ne. Yani fikir nîne, tenê wasta nîne ziman. Ziman di heman demê da nasnameya mirovan çê dike. Lewra ew hestên ku Kurdan bi riya zimanê Kurdî derbiriye tu zimanî nikarin bikin. Çünkü em bi tu zimanê têkiliya me xwezxurt nebûye. Ji ber vê çendê ziman giring e û ji bo xwediyê wî zimanê ew ziman şîrîn e. Wexta şîrîniya wî zimanê ez bibêjim di asta berhemên hunerî de ne wa bi müzîkê, bi edebiyatê, bi sînemayê wexta vê derbirin milletên din jî ez bibêjim şîrîniya wî zimanê hîs dikin. Yani lewra ez bêjim bi Kurdî eger helbestên pir baş hatibin nivîsîn, eger stranên pir baş hatibin çêkirin û yekî biyanî jî evê tam û çêjiyê wexta bigire, nexwe em xurtiya zimanê xwe ji bo wan jî nîşan didin. Bi rastî jî em dibêjin ev ziman hêja ye ku mirovên ne tenê Kurd yên biyanî jî hîn. Lê ji bo vê tabii divê em piştgiriya vê bikin ewa. Mamoste ev ziman hebûna me ye. Bêguman. Nevsa mamoste gelek taybet û xweş dilê me jî geş dike. Anha temaşevanên ezîz hejmar jî anha bin ekrana televizyonê ez hejmara me jî bidim herkî pirsên ve hebe. Pirsên ve hebe û dikarin me ra ser ev hejmara 0506 657 533 622 dikarin ser ev hejmara da me ra pirsên xwe bişînin. Mamosteya me jî mamosteya Delal bira pirsên ve bersîv bide. Li em ser edebiyata Kurdî em ê biaxivin. Ka mamoste ji kerema xwe me ra bêjin. Ev edebiyata Kurdî hetî kingê derketiye holê ama alî dîrokî de em dest pê bikin kerem kim. Dizanin yani destpêka edebiyatan ji bo hemû edebiyatan pir kêşedar e, problem e. Yani ji ber ku gelek caran ev wesîqayên nivîskî negîştine heta roja îro. Bo numune ji bo zimanê Tirkiye eger 1800 da li Asyayê navîn hinek kevir nehatane dîtin nikarbin bibêjin dîroka zimanê Tirkiye digîje heta 700 mîlad. Ew hat dîtin loma dest da belgeçê bû. İca dema behsa edebiyata Kurdî jî dikin bi rastî Kurd li herêmek dijîn ku gelek caran şer çêbûne, erd heş çêbûne,
ez bebêjim tofan çêbûye newşa بله tofana نوح طوفان نوح چی dibêjin جه li herêma me Belê. çêbûye îca di demên wiha da berhemên nivîskî ku li ser keviran hatine nexş kirin ez bibêjim di pirtûkan hatine nivîsîn hûn dabûne yani mesela ez niha ji Mêrdînê têm li me bajarek heye bi navê Darayê du hefte berê em çûn yani lûr ciyek zindan heye camerek xaneyekî biçûk ser çêkiriye xaneyekî wisa pir biçûk lê li binê wî gencîneyek heye tu dişî lê meze dikî li binê wî cî wê xaniyê ser yani ez bawer dikim piraniya deqên tomarên Kurdî li ser Kurdan dibin axêdayê hîn derneketî belkî arkeolog Belê. alîkariya vê bikin belkî antropolog bikin lê di çarçoveya nivîskî da em dizanin zimanê Kurdî zimanekî pir diyalekt e pir lehçe ye di lehçeya lorî da bi Baba Tahir dest pê dike sed sala dehê da lê em dizanin çavkaniyên Kurdên me yên yarsan hene bi devkî ne yani yarsanê nêzî Alevîtiyê Şiîtiyê ne lê mezhebekî taybetî ye baweriya wan bi zimanê Kurdî hatiye xwedkirin bi stranan ez bibêjim bi qewlan bi gotinan gelek dereng derbasê nivîsînê kirine sed sala hevdeyê de hejdeyê da lê pirtûkek heye jê re dibêjin serencam di serencamê da heta sed sala heştan nihan behsa helbestvanên ku bi wê diyalekta me nivîsîne dikin îca em jûr tên di sed sala şazdehê da wexta mîrên Kurdan li vê herêmê çi li aliyê Îranê çi li aliyê Osmanî hene gelek mîrektiyên Kurdan çêdibin û diyar e heta radeyek piştgirî dane edebiyata Kurdî jî vê carê bi kurmancî edebiyatekî me dest pê dike û em behsa Aliyê Herêrî dikin Malayê Cizîrî dikin Feqiyê Teran dikin ji bo guhdaran ji bo temaşevanan ev kesên nasin îca bi kurmancî bi vî awayî dest pê dike herî dawî di dawiya sed sala hejdeyê û sed sala nozdehê de jî li der û dora mîrektiya baban bajarê berî Silêmaniyê Qeleçolan heye û navçeya Şehrezorê ji xwe ciyekî pir çandî gelek dewlemend e yani berî İslamê ew bajarên wek dîneverê hene bi navê dîneverî Şehrezorî gelek zana ji nav Kurdan derketine mixabin ew bajar jî niha tune ye ew jî dibin erdê de ye lê li ser vê mîratê hûn dizanin mîrata axê jê ye mîrata cih jê ye eger ciyek tovên baş hatibin çandin zû dereng derdikeve ji ber wê ne tesadüfe ku li ciyekê wek Silêmaniyê îca dibin tesîra mîrên Erdalan da helbette ewan goranî bikardanî sed sala hevdeyê da êdî goranî jî tên nivîsîn îca Kurdiya Soranî sed sala nozdehê da li ser bingehên kurmancî û goranî têdanîn û Saraya Babanan da bi vî awayî mesela kesên pir navdar Nalî heye Kurdî heye Paşê Salim heye evana bi vê diyalekta me jî dinivîsîn em tên heta sed sala nozdehê û sed sala nozdehê êdî qonağek serdemek şaristaniyek tamam dibe bi dîtinamin û qonağeke nû şaristaniyeke nû dest pê dike dibin tesîra medeniyeta Avrupayê da çi biriya ez bibêjim edebiyata tanzîmatê ya Tirkî be çi jî ez bibêjim edebiyata nû ya piştî sefera Napolyon ji Misrê heta aliyê Rûsyayê ve çû fikrên nû fikrên nû yên nûjen di nav Kurda da belav dibin îca em ji vê qonağê re jî dibêjin edebiyata nû serdema edebiyata nû lê di ber vê re di qeraxê van her du edebiyatan da edebiyatekî me ya din heye ku devkî ye em jê re dibêjin wek hemû edebiyatin dibêjin edebiyata gelêrî edebiyata gel edebiyata millî navên cûr bi cûr lê hatine kirin ev dengbêjên me ev stranbêjên me yên ku ji bav û kalan ne ji Evdalî Zeynîkê heta Reso heta Şakiro ne evana jî tradisyonekî devkî nerîtekî devkî edebiyatekî bi vî awayê erê
pişti davuya sereset sala bistiyedi tişten uha hatine nevisin le ev edebiyat dinav gelda ku ev edebiyata kurdanji ne kadar ne le gelek devlemende folkloristen kurt liser tıkaptın emtikarın bigişti konağın edebiyata kurdi bir viyavayı. Mamoste em dikarin bêjin yani her ikewun alî devokî da dibêjin. Ev ne hatiye nivîsandin ji ber vê yekê belkî qet nemane jî mamoste. Vak mı got yani mesela ez bêjim bu vakta bahsa dîroka zmanan têkirin dîroka zmanana kevin ya serdeman navîn û ya nûjen bahsa van zmanan têkirin. İca rast e zmanê Kurdî ez bêjim zman nas peywendiya zmanê Kurdî û medî peywendiyên pir xurt hene di navbera wan de. Herê hin tişt ji gatayên zerdüşta ji bo me mane zman nas ser dixebitin. Bi rastî jî em dikarin bêjin proto-Kurdî ye. Lê pir hin dikin. Serdema navîn da îca birayê Fars mîrata zimanên İranî hemû li ser danîne. Yani bi rastî qasê ku ev zimanên nûjenên İranî ne Kurdî, Farsî, Belûcî, Gîlî, Tatî, Osetî ev hemû zimanên İranî ne zimanên pisma min çawa Arabî, İbranî ez bêjim Suryanî Belê zimanên Semîtîkin birayê hevin belê Tirkî, Boğolî ne Kazakî evana dîsa kome zimanekin îca duê qonağê da hinek tiştên gengeşe hene yani gelo partî bav û kalê zimanê Kurdî yan Farsî ye yan ji bo Pehlevî ev di nav zimannasan da ciyê gengeşe hene çünkü lûr hinek tiştê nivîsîne hene lê ez vê dikarim bêjim qasê Farsî belkî ji wan zêdetir nêzîkbûna zimanê Kurdî bi wan bi vê qonağa navîn re jî heye ez dikarim vê bêjim. Mamoste hûn ji xwe mamoste ne ji ber vê yekê gelekî rind dizanin. Lê taybetmendî em tiştê ha dibîzin ya dibêjin Farsî û Kurdî wek hevin. Hin însanê me jî nizanin. Ji kerema xwe eva mamoste hema berfirehî me ra bêjin bira milletê me jî bizan be. Temam hejmara Farsî û Kurdî hev dişibin. Aynîne lê zimanekî gelekî hev diqetine hev cudane. Ji ber vê yekê mamoste însanê me jî ez naka dizanim hani ev ne jî anha difikirin. Ji kerema xwe eva bêjin. Und zanin yani ev peşi zmannasyen İngiliz ev fikra malbata zmani dertkin vakta Hindistan koloniya wane dişin lor mezetkin hala dinavbera zmanê Sanskrîtî, Hindî û İngilîzî da pir nêzik bûne. Belê. Li ser wana dixebitin û ew fikra malbata zmanan, familyeya zmanan dertkeve meydanê. Yani ew çiye di nav van zimanên ku endamên heman malbatê ne Hint Avrupa ne wisa mamoste. Mesela Kurdî zimanekî Hind Awropî îce şaxên wê hene yên Latîn hene ez bêjim yê İranî hene yên Hindî hene darek bifikirin ku şax dide îca bi demê ra bi dîrokê ra bi coğrafyayê ra di nav van zimanan da cudayî çêdibin û dibin entîteyên hebûnên cuda. Xwe Kurd bînin, xwe Fars bînin û di nav demên pir dûr û dirêj da ev nasname çêdibin. Lê bingeha wan ji aliyê zanistî ve em nikarin bibêjin ev bûye çavkanî. Ji ber ku wek min got yani gelek çavkanî hene ku windan e. Em neçarin li gor çavkaniyên ku bi dest ketine em bibêjin wala şopê vê zimanê digîje wir, êviya digîje wir. Em bi vî çavê lê mize. Êdinê mitolojî ne, êdinê menkıbe ne. Yani em büyük biçin em bêjin bavê me Adem bû û nizan zimanê wî çi bû ev tev spekülasyon ev. Ne wa? Lê bi çavê zanistî qasê ku hişê me digire, qasê ku destê me digîje em ê di nav zimanên hev famîle da nêzîkbûnên çandî, dîrokî, coğrafî hene. Ji ber vê pir normal e hevbeş bin. Kesî ji kesî nebiriye. Ew ji xwe wek hevdûne. Yani tülser axekî ne wa? Tu jî ji wê xwedî dibî, ez jî ji wê xwedî dibim. Ji ber vê em ê hinek taybetmendiyên hevbeş di nava me da çêbibe. Bi wî çavê me ne tenê me mesela têkiliya Almanî û İngilîzî. Zimanên Cermenin ne wisa.
تکیلیا از ببیجم فرانسی و ایتالی و زمان لاتین اوانا جی پر نزن یعنی ترمینولوژیا وان وک هفدوی هجماری وان پر نزی هفدونه اجا دبیجه شخلکیرا باش اجمالا قبعته yani Kürdi jber ku kem teditin qanaat amda waqt hevbeşi zamanı ki din ra teditin ev wek kemasiya zamanı Kürdi tedit ne xeyr ne usaya yani dinav zamanı Süryani ve Arabi da hazaran tişte ku em dibejin Arabi Süryani da je İbrani da je kiş kibriye yani evana hevbeşin u per asayiye jî lê wek got çêbûna miletan dinav serdemin dîrokî da serdemin dûr û dirêj çê dibin lê niha Kurd neteweyekin Fars neteweyekin zimanê Kurdî zimanekî serbixwe ye zimanê Farsî zimanê serbixwe ye lê em nêzî hevin em pismamê hevin pir hevbeşiyê me hene wek İngilîzî û Almaniyê ez wisa bêjim dişibin lê bingeyda dîsa hev diqetin mamoste ne wisa Ez û xuşka me delal em îsa mamoste bala xwe da ser gotina we ama te gotarî dikin gelekî nefsa Nurhayat jî ez bawer dikim anha ser ekranê de ji gelekî temaşevanên me ev gotina ve gelekî jin fehm dikin mamoste ev qonaxên edebiyatê yani aliyê zimanê Kurdî da edebiyatê da jî çi ne mamoste çend cûr rêvan hene cûr be cûr hev dişibin ne wisa edebiyata Kurdî da Belê niha belkî em bi taybetî ji ber ku pisporiya min ser edebiyata nû ye edebiyata moderne em ê bi giştî ser vê rawestin mamoste aliyê din da jî dîsa taybetmendî û aliyê zimanê jî gelekî heyjane yani maşallah tenê cikî de yani xwe girî nedin mamoste maşallah xebatê min bi giranî ser edebiyata nû ne îja wek min got yani edebiyata Kurdiya nû ji sed sala dawiya sed sala 19 dest pê dike her wek edebiyata Tirkî her wek edebiyata Farsî edebiyata Erebî ji ber ew bihêzbûna şaristaniya Avrupayê wiha kir ku em hem jaliyê siyasî hem jaliyê çandî hem jaliyê edebî ve qibleya xwe biguherînin yani qible li vir ez mecazen dibêjim belê berê mînak wexta şaristaniya İslamê pir bihêz bû zimanê Erebî û Farsî ji ber ku duyem zimanê berbelav û bûye zimanê edebiyata çanda İslamê jî başê Tirkî û Kurdî jî helbette tên lûr navend ew bûn yani Bexdadê baltikşandin ser xwe newa ez bibêjim İstanbulê baltikşandin ser xwe İsfahanê baltikşandin ser xwe Kahîre merkez bû lê dema tu bêhêz dikevî tu ji îtîbarê dikevî yani sed sala 19 17 18 19 şaristaniyekî xurttir bêhêztir derket ji her alî ve serdestiya xwe nîşan da ji ber wê di qada edebiyatê de jî êdî berhemên wan ji bo me bûn nimûne çawa ku ez bibêjim padişahên Osmanî wexta artêşa wan lawaz diket çûn sîstema artêşa Fransayê anîn belê asakîrî Mansurê Muhammediye û nizanim mektebên eskerî vekirin xwe wek wan kirin yani îca de edebiyatê de jî yani ji me nav welatên Osmaniya gelek kes diçin li Fransayê perwerde dibin hînê edebiyata wan dibin tînin li vir rojname derdixin war derdixin îca Kurd jî wê demê parçeyekî dewleta Osmanî bûn wan guherînan bi min baş dîtin ev navaroka nû mijarên serdemê bûn navaroka edebiyata Kurdî jî ku cara pêşî bi baweriya min di edebiyata me da Hacî Xadirê Koyî dibe berdevkê fikrên nû yên vê edebiyatê lê dema dewleta Osmanî belav bû 1920 da Kurd jî cev ketin mixabin yani beşek Kurdan ketin nav Sûriye beşek nav Iraqê da man beşek ji xwe berê da nav İranê da bûn û beşek jî li Sovyetê man îca belê mamoste biştî
دوی مروف ادبیات نویا وان هر ولاتان با آوایی که جهب جدا بنرخینه از باورد کم ایجا ام دکاربن ام بین سر کردین سوویتی بله ماموسته aynı lüvür da undikarın le temaşavanın aziz bira seri da bizan mamuste me dünlerin edebiyata Kurdi ya Sovyeti jiser ev mijara geleki gringe mamuste Winji yani ez bawer dikim gelekî hewleke û lêkolîneke pir zêde vedaya ji bo ev pirtûkê êku dixwazin û ev mijar bala ve bikişîne temaşavanên ezîz hûn dikarin pirtûka mamosteyê me dikarin bistînin îzna Xwedê ev pirtûk dikarin bixwînin lê mamoste belê li vir da ev pirtûka ve dîsa xêr be lê hûn pirtûka din jî gelekî venivîsiye lê giringiya ev pirtûk çi bala ve kişand mamoste ve xwest ku ev pirtûk hûn binivîsin? Yani tu zanî min got piştî 1920 Kurd şehev belav mixabin yani. Yani sînor çêbûn her welatek siyaseta wî heye polîtika wî ya çandî heye peywendiya Kurdan ji ber ku ji ev hat veqetandin ve min Kurd heta na jî hewdû başnas nakin. İca meraqa min li ser Kurdên dûr e. Ez her tim dixwazim tiştên dûr mirov nêzik em xwe dinasin kêm zêde belkî ew jî me merak bikin behsa me bikin û parçeyek beşek bûn di dersên me zanîngehê de jî me behsa wan dikir mala wan ava weşanxaneyên me 15-20 salin berhemên wan jî çap dikin bi saya wan jî em vê edebiyata xwe hîn dibin îca dema tu nav şert û mercên welatek de ne jî tu nizanî ev divê edebiyatê de çima behsa hinek tişta têkirin çima zêde têkirin çima hinek tişt qet nayên dîtin divê mirov sebebê wê bizane merak bike lewre em her insanê ku ez bêjim li welatê wê dibêje qey dunya hemî wek welatê wî ye her tişt wek li vir e nexêr dunyayê din hene erê em yek dunyayê dane lê di nav vê dunyayê de dunyayên taybetî hatine ava kirin û sînor hene derbas bûn zehmete ji ev agadar bûn zehmete ji ber wê merakê min xwest ez ev Kurdên me ên Sovyetê ku hindikin Kurd dibêjin hindikin lê rindikin tiştên baş tiştên pir hêja kirine min xwest ez hem serboriya wana dîrokî hem ya edebî û hem jî kêşeyên vê edebiyatê qusûrên wê aliyên wê xurt pêşî bi xwendekarên xwe bidim zanîn û piştî dersan da min gelek wan kir wek gotar çap kirin paşê min got bi awayekî rêk û pêk em bikin pirtûk belkî ne tenê xwendekarê me Kurdê me yên din jî kesên xwenda meraka wan ser edebiyatê hebe bixwînin çi hatiye nivîsîn evana hemû dewlemendiyên me yên edebî û çandî ne yani tedî mal dibêjin mal bê tefûtal nabe ne wisa bê xwarin nabe çand jî bê berhem nabe yani ji bo em di qada çandî de bibêjin em milletekin em edebiyatekin ne wa em hebûnekin divê em vê nîşan bidin em ser bifikirin yani çünkü tiştên afirandin tu wexta karê rexnegiran karê akademisyenan karê ronakbîran ew e ku li ser vê hebûnê bifikirin aliyên xwe yên qels aliyên xwe yên kêm aliyên xwe yên baş evana binirxînin ji bo ku bibe bingeh ji bo nifşên din wek metafora dîwarê gelek caran em kartînin ne wisa tedî dîwar kevir tu datînî ser kevirek kevir datînî tu ser kevirek îca her nifşek rastiyê de li ser dîwarê çandî tiştek em datînin eger em daneynin ew mala çandî ava nabe mixab em ê mala xwe wêran bikin tedî mirov cana li hinek ciya digere çi wisa avahiyên xweşêk ne qesrên xweşêk balkêşê ê xebat ser hatiye kirin ne wisa dinya xwedê hosta ket û ez bibêjim xebitiye ciwamêr eger ne dizî be eger xebitî be ne keda wî em dibêjin ya her bir jî ne wa lê yê dinê teral
سر پشت کتیه وک کوخکید که هیدای نبیجی امر تشپی دلی مروف پیش شوته حتی مجن خلیل سرته نوا بله جد قادا چندی دا جیوسا یعنی جبو هنه کش مرا نبیجن خلیل سره یا خلق صاب برهمن باشد نویسینه نه موزیکن باشد که سینمایی که باشد که کامون شد که نه اد وب شکی غیرت مروف قبول نکه بله شوا ام تخوازم مال خو بک مال جیران خو خوش بکن دوی ام زمان خو ادبیات خوشی به من خوش بکن مرا که بیشتر کرم خو ما مست صحبت کلی گرن در واسط به کرم که ويلو دای خریبم دای شراب و کمرشه ویلو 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 شراب و کمرشه دای خریبم دای Gündiyan girti meşan Veylo, veylo, veylo Gündiyan girti meşan Day heribim day Gündiyan girti meşan Gündiyan girti meşyan Day heribim day Şarabu kam sore Veylo, veylo, veylo Şarabu kam sore Day heribim day Gündiyan girti dore Veylo, veylo, veylo Gündiyan girti dore Day heribim day Gündiyan girti dore Veylo, veylo, veylo Gündiyan girti dore Day heribim day Şarabu kam spiye Şarabu kam spiye Day heribim day Kheliya khudaniye Veylo, veylo, veylo Kheliya khudaniye Day heribim day Kheliya khudaniye Veylo, veylo, veylo Kheliya khudaniye Day heribim day Veylo, veylo, veylo Veylo, veylo, veylo Veylo, veylo, veylo Day heribim day
ساعتها خوش Gelek spas. دنگی تگیلک خوش Gelek spas. مامۆستا هم خوش هم جی نرمه نسا هری مامۆستا والله بدلی منه ama hatta bari نور beş حیاتی پر درخن em ایدی نورات بله مامۆستا izna خودی em derxin lê mamoste Davîda em hatin edebiyata Kurdî ya Sovyetê mamoste em zanin ku ev xiqê Sovyetê gelekî tengasî dîtin zordestî dîtin newsa mamoste بله lê li vir da jî çi qas tesîrê hin tişta bimînin jî mamoste dîsa jî evna parçeyeke edebiyata modern jî girtin newsa jî girtin بله lê pêşiye de mamoste ji kerema xwe me re bêjin ama hinek dîrokiyê van da em bipeyivin dîrokê van بله yani beri Sovyetê helbetse hebûna Kurdan li vê herêma ku paşê Sovyetê destanî ser Kurd parçeyek ji hebûna xwe herêma Kafkasya wek Balkana ye yani hema bêje her cure millet hene mamoste ez birûkî me ha ez zanim ez birûkî me gerek em yani anha dîrokiyê me hûn ê dest pê bikin silav û rêz milletê me hemû ara yani ez her kesî silav dikim lê aliyê birûkî naka gelekî rin guhdarî bikin kerem mamoste Ja ev herêm ji ber ku ekim got yani di nav Asyayê da û ez bibêjim Anadolê da li aliyê din herêmên Slav neqebeke gelek millet için tên serdestiya welatên cûr bi cûr çêdibe bêguman di serdemên berê da her dewletek wexta bihêz dibe mirovên xwe tîne lor bi cihê û yên din jî feqîran yê din aciz dike newsa mamoste Ja di çavkaniyên dîrokî da tabii evana yên pir kevin mirov nikare qeteyê bêje behsa gutiyan dikin li vê herêmê demek serdest bûne û gutî jî wek bawok halên Kurdan tê hesibandin lê serdemên nêzik da yani piştî miladê piştî zayîna Hezretê İsa behsa çend mîrektî û dewlet hûn zanin pir tevlî hev dibin axir hinek wiha dibêjin hinek wiha dibêjin behsa mîrên Kirdmanê Mîhranî Deysemî li vê herêmê dikin lê yê herî navdar Şedadî ne ku malbata Selaheddînê Eyyûbî Belê ji bo Kurdan şanaziyekî mezin e Rewadî lûr hukmranî dikin li vê herêmê niha ciyê ku Azerbaycan heye beşek belê Türkiye niha Ermenistan vê dorê wê demê jî paytexta wê Genceyê Şeddadî dora sed kusur salek lûr hukmraniyekî baş dikin Kurdin dûr da tu münaqeşe tune lê em çavkaniyên İranî mêze dikin mesela di Firdewsî da behsa dema şerên İran û Turanê dike mesela Rustem şerê xwe her tim li wir dike ku hûn zanin çanda Kurdî da Rustem ve Kurd tê qebûl kirin yani Kurd li vê coğrafyayê gelek dîsa serdema nihav Karabağ ku niha belê nav Ermenistanê belê û Azerbaycanê ciyê şer e ev şer her tim devam Şah Abbas gelek caran mîrên aşîretên Kurda li wir bicih kirine yani hîj 1500 1300 wan da Kurd li wan deran hebûne bihêz bûne belê ji ber vê ev axa ku em dibêjin parçeyekî var û welatê Kurdan e ji xwe yekî wisa dûr nîne coğrafya me behev ve lê di sed sala 19 da guherînin pir mezin çêdibin hûn zanin yani ev coğrafya di nava İranê Rusyayê û Osmaniya da sê împaratoriyên mezin car bi car dest diguhere îca sed sala 19 da ev pêvajoya moderniyê ji ber ku Rûs pêşî zûtir dest davêjin wan dînekî ji nava wan derketiye jê re dibêjin petroyê dîn lê rastî karê baqil kiriye yani karê dînanî ne ji ber ku karê ecêb kirine her halta dî herêma me jî Kurd wexta kesek tiştek wek wan neket bişe dîne çi ye yani wî jî dînetiye kiriye devlet bêhêz bûye îca ji ber ku bêhêz bûye ji aliyê eskerî ve jî bêhêz bûye pêşî 1813 wan da heta 26 wan gelek axa ku bin destê împaratoriya İranê ji wan dizîne ev Gürcistan û Ermenistan û hemû bin destê İranê dane îca beşek piştî wî salên hefteyê wan bela xwe de Osmaniya da êrişê Osmaniyan ki hûn zanin heta demek tên Qarsê wan Ardahanê digirin di vê serdemê da Rûs ji ber hevbeşiya dînî
pişkiriya Ermena dikin. O Osmanlı jî sajber piş hevbeşiya dini Kurdan, pişkiriya Kurda dikin. Lê şerê her duan jî şerê deselatê ye. Yani evana wek unsurên çandîne bêguman herkes fam dike. Bəli. İca divê serdemê de Kurdên ku alîgiriya Osmanî kirine li ciyê xwe mane, lê Kurdên ku alîgiriya Rûsa kirine, taybetî Kurdên Êzîdî beşekî jî Êzîdî ji ber ku dîn cuda ye, xwe nêzî wan dîtine. Gelek Kurdên me ji herêma Qersê ev Entabê, ne Entaba Gaziantep, Entabekî din aliyê we heye. Qersê, Agiriyê, ji wan deran Eşîra Sîpkan hene, Hesenan hene, evana hinek dibin Müslüman û hinek jî dîsa wek Êzîdî dibînin. Aliyê xwe aliyê Rûsan dikirin. İca bi vî awayî li der û dora Rewanê, nüfusekî Kurdên Êzîdî kom dibin. Helbette Ermenî jî Kurdên Müslüman pir bi wan qayîl nabin ji ber ku nexweşî navbera wan de çêdibin. Ew jî xwe li Azerbaycanê dikirin. İca Sovyet hûn dizanin şoreşa Bolşevîk 1917 da çê dibe. Lê di nav du sê salan da hêdî dewleta sîstema Sovyetê ciyê xwe digire. û Sovyet hûn dizanin mantaliteya Sovyetê biçek cuda bû. İdeolojiyekî internasyonal bû. Xwe di şûna dewletên neteweyî de xwe dispart ideolojiya proletaryayê. Wan digot em dünyayê ne wek Kurd û Türk û Fars û Arab em nabînin, karker hene û burjuvaziye hene, serdest hene. İca em dixwazin bibin dewleta hemû karkerên dünyayê. İdeolojiyekî bi vîya. Ji ber wê Rejimê kapitalist mamoste. Erê derdê wan wiha nebûn ku milletên din nava xwe da behlînin, asîmîle bikin. Ji ber wê dema Sovyet çêbû, ciyên ku ez bêjim milletên etnisiteyên cuda hebûn, di çarçoveyê sistemekî federal da komar çêbûn. Mesela komara Ermenistanê ya Sovyetê çêbû. Komara Azerbaycanê ya Sovyetê çêbû. Komara Kazakistanê û evê dinê, evê ku em dizanin welat. Niya xwedê komar çêbûn. Îca li vir Kurd belawela bûn navan komara da. Piçek ew Êzîdî û Müslüman û tiştê wisa jî hebûn. Hinek li aliyê Ermena man, hinek li aliyê Azeriya man. Tabii rekabeta Azerî û Ermenan bu sebep ku Kurd divê dabeşkirinê de tiştekî baş bi dest nexin. Lê çavkaniyên dîrokî ji me re dibêjin Lenin bi xwe emir dide, dibêje divê herêmekî taybetiya Kurdan jî hebe. Di 1923 de ev herêma Karabağê ku niha di rojevê erê li wir heta 29 sîhî ji bo Kurdan herêmekî otonom çêdikin. Di çavkaniyan de mesela rahmet li ruhê wî be Efrasiyab Hewramî, Doktor Efrasiyab Hewramî dîroknasekî Kurdê İranê ye. Li ser vê mijarê pir baş xebitiye, salan arşîvên Sovyetê de xebitiye. Belge van tiştan nîşan dide. Wê demê li vir li Laçînê, li Kelbajarê, li Şûşayê radyoya Kurdî vedibe em pir nizanin ha tomarê wê tunene. Behsa rojname dike Kurdistana sor bi navê Kurdistan. Eva radyoya Yerivanê pêşwatir radyoya kedin. Berî. Çavkaniyên dîrokî ji me re dibêjin lê ew tomar negîştine destê me. Heta li Şûşayê dibêjin xwendingeha perwerdekirina mamosteyan vedibe. Bu dersên Kurdî bidin. û nüfusa wan jî çavkaniyên dîrokî ji meriyariya wan tu mêzet ki li Laçînê, li Kelbajarê nüfusa Kurdan hefteyê jortire wê demê. Bak mi got yani evana guherbarin ki serdest be nüfus edine dişin yani hev nagirin dişin sadem enö kemzedem tahmin dikin. Lê ew rekabeta Azeriyan û Ermenan Bakırov, Mir Cafer Bakırov Partiya Komünista Serokê Partiya Komünista Azerbaycan'a Sovyetê biçek bir inisiyatif avî û Ermen evê kiyanê nava xwe da diqedînin. Sî da
او تجربه بداویته لی سوویت ناف سوویت دا termeki din heye milletin büçük terma milletin büçük yani milletin خودی komar hene و milletin ku خودی komar nine mesela bahsa sad dusat etnisite antkin dinav Sovyeta ve Zede mamuste. Gelek. Ama nakşeya Sovyet emezekin Bəli. cisisiye ki Ben dünya. avda mamuste yazdelik der devlet derketmezse yazdı. Bela buna Bu parça Sovyet'e bəli. gelek velat jebaqetiyan و navciye Ukrayna'ya vanji Bəli. benim. Jiber ve mafin çandi u zmani dan kurdan. Kurt her zede le Erivan'e bun le Ermenistan'e le Azerbaycan'e ve Gürcistan'e bun. Divan se velatan. Di salin despeki dalvan her se velatan ji xabatin çandi çebun. Le yaku devam kir Kurdin Ermenistan'e. Pranici Kurdin ezdi bun. Kurdin ezdi bu. Ciyedin tamiri mıxabın. Jiber sedemin siyasi. Le livir pişti navberek devam kir. Yani emtkarın bibijin ji derketina rojnameya riya teze edebiyata Kurdiya Sovyeti livir dest bekir. Le ve deme tvem pişek sosyolojiya Kurdin ve hereme bizanın. Prani westiyayı rahte şerın. Yani 100 sal herem avan şer çekune. Şoreş çekune. Yani tişte nexweş qewmîne ku mirov naxwaze de edebiyat awan da wek travmayek ders geve pêşan. Lê mamoste helal bejvan ra çandê xwe parastine mamoste haqa bin zilm zordestî da? Evet. Emelser vana tabi sebebi ve hene bimin sedama sereke evi sistema Sovyeti kureda var. Na siyaset henek tişta da bir yer bideste. Siyaset vakta reveke çand jî, edebiyat jî, hüner jî geçti be. Vak potansiyel heye, cana heye nayditin perdet be. Yani her velatek siyaseta wî heye, ideolojiya wî heye, henek tiştan vet şêre mesela. Mesela em dibêjin Kurdên Sovyetê tiştê baş kirine lê kesên radyoya Erivanê vir dû vedat xebtin dibêjin stranên li ser began, li ser aristokratan qedexeye. Yani lûr jî her tiştine azad. Bəli. Tiştê ku li gor ideolojiya wan e. Mesela tiştên li ser karkeran, tiştên li ser paleyan, li ser gundiyan ew baş e rewa ye. Lê tiştên li ser aristokratan stranê wan jî qedexene. Pêşî ji wara dibêjin yani derkevin televizyona radyoya tiştê wisa nebêjin. Hûn bibêjin ev dubare nabe. Ji ber wê ew jî dersa xwe digirin tiştê wisa nabêjin. Ji bo dewam bike. İca min got sosyolojiya ve Kurdên ezidî travmatik bermayên şûrin ne? Bavukalê wan piranî dişerda mirine sevî mane. Bəli. Yani Amerikayê welatên din gelek şu an nivîskarên pêşiyên Sovyetê re dibêjin nivîskarên sevîxaneyan. Dêw bavê wan tune de sevîxaneyan mezin bûne. Hatta hineka zimanê xwe ji bîr kiriye. Mamoste gelekî ji xwe sürgün kirine. Erê. Neyse gelek kesan ji mirine bavukalê me dibêje yani ez ji bavê xwe de dizanim. Xwedê ji wan razî be mehim dikin. Yani cemê erezê de divê ku derbas dibin tên cemê erezê de divê xûn diherike. Issa tên kuştin. Bila temaşevanên me romanên wan bixwînin, çîrokên wan bixwînin. Yani romanên Arabê Şemo bila bixwînin, Aliya Abdurrahman bixwînin, Hacıye Cindî bixwînin. Evê trajediyê dêpşavê serê xwe bînin. Ew qas min beşekê vê xebata xwe da jî behsa kiriye nasnameya travmaya, travmatik. Li wir ev serborî wiha dikin ku tedî tiştên travmayê her dixwazî behsa bike. Her dubare dibe. Çünkü ew bir eş ji bo te. Her tê behs Eşeke kirin. herî giran. Eşekî pir giran e. İca bimin Sovyet heta demek ki ji wan re dibe ciyekî rehabilitasyonê. Yani rê dide wan ana ciyek wexta mirin hebe mirov tayê razî dibe. Yani ji mirinê rizgar bûne. Lê şansekî wan heye Ermenî ji ber ku nav Kurda da ne serdama mîrektiyên Kurda da zimanê Kurdî pir baş dizanin.
yani xeyra Ermeniyan dikişe. Mesela kesek he navevi Hakob Hazar yani. Kurçe rad beşin Lazo. Liser alfabeya Ermeniyan şu kurdara alfabe ekçedik. Hazar nesir bisteda. Navevi datine Şems. Şems bu kurdun Ya Celadet Bedirxan'ın ne mamıştı? Neyse ya Ermeniki. Ya Ermeniki. Alfabeya Ermeniyan nozan cüdaye. Beli. Li lgor dengi Kurdi çetke. Dedi ki alfabe Arabiye hem Kürt kartı. Beli. Partinin Fars. Beli ya Farsi ya. Alfabe ke. Lur kitebek dinlevisine ser ferkirina Kurdi. Diçe sevi xaneyan digere zaruken Kurdan hine Kurdiyet. Evi cameri Qanciyavi dora 10 salan viyavay çedibe. Li hunduzanın xandingek ekoleki Kurdnasiye ya Sovyetiye per beheze. Le St. Petersburg'e, Moskova'ya yani ji Alexander Jaba, ji Peterler, u ez bejim paşe Mrovin Rudenko mesela hanıma Rudenko dertke ve jinabavan Mrovin pır balkeş derketin hatine eser kurda kar kirne. Ji ku devleteki emperyalet xwazin cîranên xwe nas bikin. Beli. Ji vexta hatine ji bo raporê xwe binivîsînin ne? Yani ji bêjim Alexander Jaba konsolosê Rusan lê Erzurumê bûye wexta dibin destê Rusa da bûye. Yani ji nêz hatine. Ji ber vê çendê Kurdî dizanin sporên zimanê Kurdî ne. Dibînin ku ew alfabe ji bo Kurda nabe. Li dengê Kurdî nagunce. Ev fonetik. Erê. Ev nabe nasamamıştı. Tîp û deng divê li hev. Lê nehatiye. İca wan xwestiye ji İshak Maragulov ji Süryane û Arabê Şemol ku bavê romana Kurdî tê hesbandin. Evana 1928 da alfabeyekî Latîniya ji Celadet Bedirxanî cudatir. Alfabeyek datînin. Beli. İca bi vê alfabeyê de 1930 da rojnameya riya teze derdikeve. Ev ji 1930 heta 37 ez divê xebatê da wek xonağa avakirinê, xonağa damezrandina vê edebiyatê ez pê nas dikim. Çima? Çünkü ew Kurd gundîne, nezanin, xwendin mendin tuneye, zanayê wan ê herî mezin Arabê Şemo ye. İca şivanê kurmanca bixwînin Ciwamer çawa bûye zana. Beli. Çuya xebitiye nava şerda zimanan hîn bûye. Xwendin mektebek tune wisa rêkopêk. Lê dibe endamê Partiya Komünîsta Ermenistanê û paşê diçe li St. Petersburgê dixwîne, xwe şarezat ke. Em dikarin bibêjin Sovyet 1930 da wexta Enstitûya Perwerdekirina Mamosteyan vedike kadroyên Kurdnasiyê, kadroyên edebiyata Kurdiya Sovyetê jî bi vî awayî perwerde. Rojname ders dikeve, radyoya Kurdî dest bi weşanê dike. Di nav weşanxaneya Dewletê ya Ermenistanê da pirtûkên Kurdî tên çapkirin. Xwendina Kurdî dest pê dike, pir balkêş e. Tevî ku Kurd lor pir hindikin jî perwerdeya bi zimanê dayîkê. Beli. Em nihat dixwazin newsa, em dixwazin li vir jî çêbe, li welatê me jî çêbe. Tiştekî rewa ye, baş e. Evana wê çayê dane. û dest pê dikin li mektebên ciyê ku Kurd zêdene bi zimanê xwe dixwînin. Min mesela ew ke bibliografya hene, min lê mezekir Aleksandriyan bibliografyek nivîsiye. Heta 1937 dora 178 pirtûk hatine çapkirin. Wê demê tiştekî mezin e. Piranî pirtûkên perwerdeyê ne. Beli. Mamoste hiç dizanim Ali Kazakistanê da Kurdên me hene ya Sovyetê. Ev na jî rehma Xwedê lê be Nadir Nadirov, mamosteyên xwe bêjim Kinyazê İbrahîm. Ev na ji bo perwerdehiya Kurdî gelekî pirtûk derxistine Ev yani. karib dawîne. Beli beli. Beli ya Sovyetê ne yani. Ama ha ya ve beri hene. Balkêşe mesela kesin tünene yani ji ber ku pedagojî nizanin piranî pirtûkên Ermenîkî û Rusî werdigerin ji bo Kurdî. Heciyê Cindî, hinek Ermenî, Cerdoyê Genco, Emîne Evdal, evana hemû divê xebatê de jî min behs kirine dest pê dikin pirtûka werdigerin. Tabî diber re hinek pirtûkên siyasî jî ku
پێدلێ سۆڤێت بله. پەش بکن و بێژن و Hı hı. باشن و Pesin dedin. Pesna Sovyet'e dedim mecburi. Evji baca ve kariye. Mecburi mamuste Ve yani. bac nabe. Le nabe ji kerema xumera stranek gittim beje. Evi serçevem. Ne bağı men bu zivistan Ay dilbere dem gülistan Ne bağı men bu zivistan Ay dilbere dem gülistan Ay dilbere dem gülistan Cülmüsün gül bağı bistan Veran ezem malem khıran Ay dilbere qemen ale فقی تیران ادی کاله نخوشکی پر بهانه آی دل بره غم ناله فقی تیران ادی کاله نخوشکی پر بهانه تو هم گلی هم ریحانی تو هم دردی هم درمانی تو هم گلی Hakimi hem lokmani Veran ezem malem khıram Ay dilbere qemen ale Faqi teyran edi kale نخوشکی پر بهانه آی دل بره غم ناله فقی تیران ادی کاله نخوشکی پر بهانه خوازی خلاص نبویا. Nur hayat zanem ser Kurdin Sovyet'e tıkabtin hemu avaz evantine. Mamuste ev kılam çıma rahime hemi ha vek geçtik dilime şevtine yani ez yek Kurd nas nakim ku ev stran nizanı be ay dilberi çıma jibu me esa taybetiye mamuste. Girinki ay dilberi çiye mamuste. Sabırsın. Tabii evin yek şu an mijarane ku ez bibêjim bûye mijara sedan stran pirtûk çîrok ne hestekî pir bihêz e ji bo mirovan carek behsa hestekî wiha dike yani gotin wexta li ser hebûnek li ser cewherek rûne ne ewan hestên te bilivîne û ew hestekî yani mirov kengî hest bi mirovbûna xwe dike rewşên wiha da yani bêjim ji aliyê biyolojîk tu ferqa me û heywanek ajelek tune ye ev tiştên çandiyek ku me ji wan cuda dike ne wa
إجا جبر كو پیوندیا روح و جسد شی به من بویچه به یعنی گلک چاران هم دناو جیانا روزانه دا هم علیه خوی مادی ترتکن لی علیه می روحی پر لاواز دمینه به پاکجی دمینه به انرژی دمینه هم وان تشتان خودی ناکن نوشتا ادبیات هنر felsefe din او علیه روحانی مروف خودی دکن yani dibêje lûr cewher lûrê ji viyara jî nan lazim e ji viyara jî av lazim e newa yani tiştên bi vî awayî bi min ew têla ruhê mirov hestên mirov dixin dewrê û mirov hest bi hebûnekê xwe dike newa tiştek çawa dema tu birçî tu nan dixwîne wisa tu çi qas kêfxweş dibî bi min ew tam jî rewşekî wiha ye yani ruhê me hestên me tîbûne em strana ay dilberê tînawan dişkînin. Tînawan dişkînin. Evet. Te çi difikirî? Ez çi bêjim? Mamoste pir xweş xeber da ser vî tişekî nebêjim. Lê tu ji gelek dil ve divêjî yani ku te ay dilberê divêjî dilê te de ya hestê te çi dibe? Yani ay dilberê ez piçûkteya xwe da zev jê hez dikim. Ber wê jî diya min zêde jê hez dike ev jî min xwast. Ew ji bo wê min got. Wexta ez dibêjim jî zev kêfxweş dibim yani. Em sıla bu rêzên xwe ji diya te dişînin destê wê ji maç dikin. Lê naka dilê diya te ji gelekî şabûye nefsa em ji bi vî avayî gelekî kêfxweşin. Belê mamoste em dihatin radyoya Êrîvanê li vir de jî hanî hin çapxaneyê de çi pirtûk dî nivîsin ev nahewleke ça didin. Evet. Me qala behsa vê dikir. Pişek çîroka tabii çîroka Kurdên Sovyetê rastî balkêş e trajîk e hem têda hebûn heye hem şîn û şahî behevran e yani. Belê mamoste hev Heta- qetiyane. Heta sî û heftê heta 1937 tiştên pir baş tên kirin. Weşanên radyoyê hene wek min got perwerde heye, çapkirina pirtûka heye. Mesela yekem car diyariya Kurdên Sovyetê ku romana yekem romana Kurdî 1935 da ji aliyê Kurdekî Sovyetê ve Erebî Şemo dinivîsin. Ev ji bo hemû Kurdan a şanazî ye. Kesên ku li ser edebiyatê kar dikin dizanin giring e. Eger ji Erebî Şemo nebûya hûn dizanin romana me dê bi kêmanî 25 sal dereng bimaya. Yani salın 60 wan da. Ancak batana nivîsî. Mesela piştî wî nivîskarê duyem ku nivîsiye xwediyê pêşmergeyê Rehîmê Qazî pêncî nehan da li Bakûyê çap dike. Yani ew xwast maweyekê ji 35 heta pêncî nehan dê romana me dest pê nekira. Mamoste anha pirtûka me jî ser ekranê de bira temaşevanên me jî bibînin ku dixwazin ev pirtûka vê herî mamoste eva wek çavkaniyeke mezin e yani hûn jî hev giran dane lê ev jî gelekî çavkaniyeke mezin e mamoste. Yani bêguma ez ê bîtim tabii ev xebatsa me mütewajî bibe wesîleya nasandina berhemên van vesayetiyên girîng ku niha ji bo me şanazî ne bi rastî ji bo mîratek heştine. İca di 37 da mixabin ew rejîma Stalin Belê aliyê wî nerenî ders dike ve meydanê. Berî ew kê jî min got Sovyet hem ji bo Kurdan bûye war piştî demek jî dibe bar. belê Hem wareke û hem bareke. bareke giran e nefsa. Ew bar çawa çê dibe carek qedexe dike. Çünkü yani bar aliyekî din de jî ye yani pesindana rejîmê li ser hemû nivîskaran fers dike. Bêguman kesên ku ez bêjim ji dil bûne sosyalîst gelekin ez înkara wê yekê nakim. Lê dema tu azadiyê nedî mirovan tiştên din binivîsînin ew dibe bar. İca rejîma Stalin ji her alî ve dibe bar. Ne tenê xwezî bi qedexekirinê bûye. 37 da çi dibe? Ew çîroka travmatîk carekê din zindî dibe. Şevekî bi ser Kurda da digirin, Kurdên Ermenistanê, nêzî sînorên Tirkiyeyê
وان عربیان بارد کن بر به آسیا ناوین بده کس نزانه چه بسری وان دادی من جبر چند سال بره روحی شاد به افراسیاب هورامی را من هفپیوینه کربو هات بو دیاربکره ملور او ناسی گو هند زانن اف زوردستیا کو ستالین سری کرده دا هانیه بخوده صدام شینه کریه اقاس لید گوتن کرده ما و دمه سوسیالیزم پر شیرین بون پر بالکش بو گوتن پسنه سوسیالیزم دادن نتزانی رژیماوی چی تینه سری برای وان yani وان جهه بلا ولا پرتی بلاف کر yani پشتی وی دچلو چاران داشی همان تشتید که ویجانه کردین عالیه گرجستانه yani coğrafya Kurdan, civaka Kurdi cehevudu vek habiken tezbiye ki cehevudu belavt ki vanji dışine vedere Arabe şemo çiroke ki yani jibo şoreşa Bolşevik bir canı xwe bir keda xwe dede ev insan jisi ve haftan hatta çulu haftan pencan li sirgun edmine bir balkeşe yani her iken belki haciye cindi dibine haciye cindi di biraninin xweda dibêje ez wexta hatim ev jibo min bu darbeyekî sisiyan yani li ser navê çanda me çi ava kirbû hemû xirab bû işkence dikin digirin ez bêjim bar bi nevî tişiye yani valanîne îca ji ber wê tabii şerê cîhana duyem jî di serdemên şer da مرov şey insaniyeta xwe dûr dikevin dewlet jî wişane merhamet namîne ez bibêjim heq û neheq tevlî hev dibin mexdûriyet çê dibe zordestî çê dibe ew şerê cîhana duyem tam jî ji bo Kurdên Sovyetê demekî wiha ye yani paranoyayek çê dibe hûn zanin Erebê şemo ji bo ku romana wî ji bo zimanê Fransî hatiye wergêran ev yeşil avak günehekî dibînin dibêje çawa romanê te bi zimanê emperyalîst hatiye çapkir alfabeya wan qedexet dikin dibêje ev alfabeya emperyalîst ye alfabeya latînî qedexet be yani peki romanê vî gavê da sabû yani eqas rejimekî wisa hişke bi çavekî wisa xirab li tiştên ku wek wînîne lê temaşe dike bi vî awayî hemû tişt mixabin ew bingeha kuatiye danın xirad be. Tabii ki berhemê wanê wê serdemê mizet ki pesnê sosyalizmê didin, pesnê Lenin didin, pesnê şoreşê didin, ji bo şoreşê xwe perçe dikin feqîran. Dîsa pere nake. Yani ew bak jî ciyê xwe nagire. Heta kengî Xwedê adîlê mutlaq e mirovan pir ser jiyanê nayêle pêncî da Stalin dimire. Khrushchev tê bi şekil gor wî liberaltir e û siyaseta wî diguherîne siyaseta wî ya tund xirab diguherîne û Kurdên me careke din bêhin tê berwan pêncî û çar pêncî û pêncan şûn da heta dawiya Sovyetê vê carê bizaveke tevgereke pir xurta edebî dest pê dike aha ew radyoya Erîvanê wê demê ku pir navdar dibin Kurdên beşên din jî derketina rêya teze û weşanê radyoya Yerîvanê we kevin heman demê da derdkevin mamoste heman demê da derdkevin heman berbe derdkevin çünkü rêya teze jî bixwe rojnameya fermiya Partiya Komünîst Ermenistanê gelek vekolerên me li ser karkirine ji xwe 4 rûpele 3 rûpel propagandayê mecbur mamoste mecburî baş zêde ya mam çav mecburim mamoste rûpelek ji bo çand û edebiyatê ye îce ew rûpelek jî niha ji bo me bûye tiştek yani tedî di nebûnê da rûpelek jî bi qîmet e îca Kurdên me yên vê serdemê êdî taybetmendiya vê serdemê piçek cuda ye gelek faktör hene ku êdî ev Kurdên me bi taybetî piştî 1960 bi şoreşa Mela Mustafa Barzanî li Kurdistana Iraqê ku wê demê dostên Sovyetê ne
Evana tabi tesadüf nenen yani. Yani General Abdülkerim Kasım vaxtaya bir darbeye ki askeri teser ev aligre Sovyetiye. Bunun zaten hatta ve demeci Irak ama mandaya İngiltere'ye. İngiltere'yi. He. Bəli, ya İngiliz. İca komünist, Partiya Komünista Irak'ı nezi Sovyetiye Kürtçi ve demeyi Kürden Irak'ı muhalife rejimine Mala Mustafa Barzani onun zanın Bəli, mamusta. Sovyetiye evana hemu vakta tem bahbudu lekeda Mala Mustafa'cı geleke lur yani fikrin Kürtbune yani lur o fakirana جوالات خوش ملت خوش قوم خو قطیانه گلک سوی خانه اند مزن نزانن yani ev Kürt lükune yani var velat خوش bir Ji bu kombuna van nefsa mamusta. eri yani biser xavetin Kürden terim got merak xamın Kürden dervera he evji ve deme merak tkin yani Kürden me yindin velatin din gelo çitkin ha icad da şoraşa Eylül'e şoraşa 1962 وەکم گوت شبەرک و وێ دەمێک کورتچی پشتی دەمێک هێدی کورد و کۆمونیستên Iraqî ژەڤەت قەچن lê qedexe tune pir yani Sovyet ji ber ku xwe bavê milletên biçûk û bindest û virdoya îdeolojiya resmî biviya waye Bəli. yani ew ê mecalê dideveyekê ku lûr têkiliyekî wisa bi kontrol di navbera Kurdên Iraqê û Kurdên Sovyetê şevin. İca ji ber vê em dibînin êdî temayên Kurdîtiyê, temayên li ser ziman, temayên welat di romanên me da, romanên vê serdemê da, di helbestên wan da, di çîrokên wan da dertkevin pêşiya me. Mamusta Yani helbestên nuye. van da tu kîjan herî dixwaz yani hez dikî kîjan helbest anha sagot hani helbestan van da mamosta kîjan se hez dikî Rastî ez helbesta wan ya pêşî wexta dertkeve helbestekî lawaz e. Mesela ji Brûkî ve Wezîrê Nazirî Bəli. kitêba wî heye Nûbar derketiye li vir cilceme jî derketiye. Ji ber ku nexwendine helbestê wan pir lawaz. Lê piştî pêncî û pêncan dema yani ev kadroyên ku piştî û pêncî û pêncan dest pê dikin hemû zanînge xwendine. Çanda Kurdî baştir nas dikin. Mesela sporên wek Profesör Doktor Xanatê Kurdo ziman nasekî pir mezin e. Li ser diyalektên Kurdî xebat dikin. Heman demê de li ser dîroka edebiyata Kurdî dinivîsîne. Evana edebiyata meya kevin nas dikin. Edebiyata Avrupayê nas dikin. Edebiyata Sovyetê nas dikin. İca sê helbestvanên pir bihêz hene. Şikoyê Hesen, Ferîkê Usif û Mikailê Reşîd. Dîvanên wan her sê helbestvanan jî weşanxaneyên me li ber çap kirine. Navê wan weşanxaneyan bidin problem tune ne? Bawer dikim tune yani. Dizanin yani binivîsînin psikolog tune mamosta dikarî bêj. Gam nake yani ji bo sê weşanxaneyê me yên cuda helbestê wan çap kirine. İca êmin kêfa min zêdetir ji helbestên Şikoyê Hesen û Ferîkê Usif retê. Çima Kurdên me yên Sovyetê kultura edebiyata gelerî baş dizan. Ji ber ku xwendin nivîsîn nava da pir tune bîye ji dengbêjan pir baş guhdarî kirine. Lê bi Şikoyê Hesen û Ferîkê Usif li ser vê mîratê hem helbesta moderna Rusî û Ermenî hem jî helbesta klasîka Kurdî êdî tema wan jî dikeve nav wê xwarinê. Ji ber vê tiştekî lezîztir. Bi rastî mamosta ya klasîk jî ji xwe yani Feqiyê Teyran nefsa mamosta Melê Cizîrî Ehmedê Xanî yani em hinekî qala behsa van bikin lê ev helbest mamosta min jî merak kir kayo kîjan. Ez dixwazim li vir du sê helbest mînak hene rastî. Mamosta. Yekem a Nurhayatê pêşî xwend. Ev helbesta Şikoyê Hesen e ya zimanê Kurd. Zimanê Kurd. Aqwas giringe. Lê tabii stranê da tenê du sê beşê wî hene. Belê. Gotinên
bi 5 kîte en hatiye çekir. 5 kîte. Servadare dawiya wî da kafiye ye. De edebiyatê da hunerek heye berê Osman serdema Osmanî jî re gotin sehlê mümtenî. Yani rahetiya nemümkün. Yani tiştek pir hêsaye lê tu bibêjî keremkê ka tu binivîsin tu nikarî binivîsî. Tiştek wisa ye. Yani mirov hem sade binivîsîne hem kûr binivîsîne mînaka wê ye. Hem ser kafiye. Nefse mamoste. Zor yani. Bi şîrîniya ziman yani ziman bi min hevîrtir şê miletane, çandane. Tu dema giringiya zimanê xwe bizanî û li ser binivîsî tu dikarî bi wî zimanî berhemên huneriyên pir baş biafirînî. Yani niha mixabin nav Kurdê me Tirkiyeyê de herkes zimanê me, naşnameya me, zimanê me, rûmeta me ye. Tu bi zimanê xwe Ne ziman nizanin? Dîrok nizanin, çandî nizanin. Tenê bi zimanê xwe çend slogana dabêje. Mixabin wisa mamoste belê. Ziman nîne yani. Divê tu bi zimanî re bijî, ne? Pê rakevî, rabî, bibe parçeyek jiyana te hemû xweşiyê xwe bi zimanê xwe wexta tu bibêjî tu rêz zimanê xwe dikirî. Yani na tu wek gotinekî wisa salonan bibêjî û paşê pişta xwe bidî pê nabe. Ja ez xwazim pişek vê helbestê bixwînim. Ciyê neyê fêmkirîn jî belkî pişekî rava bikim. Bi nexş awazê letîf û nazê zimanê Kurdî. Hûn zanin nexş ji nivîsînê tê. Awaz melodiya zimanî ye, ne? Letafet û naz jî evan hemû tiştên hunerî ne. Helbette de helbestvanek yani behsa kûrahiya hunera zimanê xwe bike. Yani ev ziman gelo hêjayek û tiştên bilind pên bên gotin yan da. Ew dibêje wisa ye. Gewgevê çiyan e. Li vir metafor bikartîne. Yani eger çiya bin çiyayê herî bilind. Kubra teyran e. Eger teyr be di nav wan teyra da ya herî bijarte ye. Zimanê Kurdî. Gazel helbest e. Şemdana dest e zimanê Kurdî. Gazel hûn zanin cureyekê helbesta me kevne. Yani ev ziman bi vî zimanê gazelên melayê Cizîrî hatiye nivîsîn. Êdî ku dabşe yani. Naxwe vî zimanê xwe ispat kiriye ku di hunera klasîk da bigîje ciyek. Pê bi hezaran helbest hatine. Gerek kılam da hani xezal dibêjin. Ne. Hemam işte. Ev Tirkîce dibêjin gazel. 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 Belê. Kurdî telaffuza wî gazel e. Hûn zanin mana wî jî ev belê. kewşên dara heye. Şemdana deste şemdan ciye ku mirov mumkê dike pê roniye yani ha. Ji bo me meşale ye. İcab êdî kurtiya zimanan bi berhem û kesayetiyên wî zimanê pir navdar e. Du mînak li vir dide. Yek ji feqî yek ji xanî. Beyta feqîye sewta xanîye zimanê Kurdî. Yani her du camêran jî bi helbestên xwe feqî mesela tama edebiyata gelerî û klasîk daye zimanê. Gotinên sade lê kûr. Hîn jî em li ber stranevî wisa hestên me dikelin yani. Xanî em xanî naxetînin ne wisa. Xanî bûye destpêka her tiştê me. Ew xwaz xanî mezin e pir ewana pir zindî ne yani. Tedî dibêjin di ayetê da dibêje şehîd namirin. Ne? Ew di nezara Xwedê de zindî ne. Çima ji bo ku karekî pir mezin dike. İca bi min xebatkarên çand û hunerê jî zindî ne. Yani belki cesedê wan namrin mamoste. Em niha buhara da belê namrin. Ji gelek mirovên zindiyên niha zindîtirin. Belê. Yani dikarin me bixin tevgerê belê mamoste. Coşa mezêde bikin, me xemgîn bikin, naxwe pir zindî ye. Belê. İca divê serdemê de piçek jî du par jî heye ku tedî edebiyat aliyek da rengên xwe yên serdemê jî nîşanê me dide. Wek min got divê serdemê da şoreşa Kurdên Iraqê heye. İca ziman dibêje şûrê barzan e. Nûra erşan e zimanê Kurdî. Ev beş mesele pir nayê zanîn ji ber ku stranê de tişinê. Şûr belê.
te diparêze li hember dijûnê te. Yani Divarê de mam tabii üstüne. çan Şerê de. zaman tu wexta zimanê xwe bizanî, bixwînî, pêra bijî tu di nav zimanekî din de nahelî. Loma gotiye şûrê barzan e, nûra erşan e, zimanê Kurdî. Herî dawî mertala me ye. Mertal te diparêze ne wisa? Belê. Êriş bê Belê. te diparêze. Dest pêşmerge ye zimanê Kurdî. Hûn zanin ji bo leşkerên şoreşê ra serdema komara Mehabadê û şoreşa Eylûlê de jî ji leşkerên Kurda ra pêşmerge hatiye gotin. Loma dibêje dest pêşmerge ye. Yani bi gotinên eskerî behsa mijarekî çandî dike. Yani bi vîya wê binerin bi metaforên cûr bi cûr gotinên pir sade hem behsa giringiyê kiriye, giringiya zimanê kiriye û hem jî ilham daye hinek müzikvanan ku stranekî wisa xweşik jê derkeve. Ev mesela helbestik bi min tiştên pir romantik jî nivîsîne. Mesela çarînekê şikoya Heseneyê dîsa piçek ez torpîl ji şikoya Hesena dikim ji ber ku ez zêdetir ji wî hes dikim. Ev qas jî bira bibe mam Mesela üstüne. helbestekî wî evîne. Tabii em wexta behsa edebiyatê dikin em ne mecburin her tim behsa Kurdan û zimanê Kurdî û tiştê wisa bikin. Em insanin ne wisa? Wek Amerîkaniyek, wek Fransiyek, wek Arebek, wek herkesek em jî evîndar dibin, Belê. em jî dimirin, hestên me jî hene. Hene. Helbestvanê me behsa mijarên wiha jî kirine mesela. Di çarînekê xwe da dibêje ji destê vê dîn terezê berbat bûm ez. Behsa evîndara xwe dike. Dîn terezê. Ji destê vê dert merezê cellat bûm ez. Yani hem berbat bûm hem jî dikare me bike cellat yani. Nema taqet heta hildim ez qalemê. Yani hestên wî aqas kurin ku ihtimalek pir mezin behsa evînek dike. Nema taqet heta hildim ez qalemê. Çi mira herkê paşê xelat bûm ez. Ji min re çi ez ê piştî bimirim ez bêm xelatkirin çi yani. Yani ji ber ku êşek dûr de yani tabii tu lê digerî tu dixwazî ew tiştê tu dixwazî destê te bigîşî. Evîneke kurê mam Evet. üstüne. Tabii mixabin şikoya Hesen helbestvanekî wiha ye ku jiyana wî jî wisa pir trajîk e xwe dikuşe yani intihar dike. Em nizanin ji ber çi ye. Lê du mînak wisa mejû yani. Îca ez dixwazim mînakek jî her ser helbestê vebûye ji Ferîkî Usuf bidim. Ferîkî Usuf gelek nivîsiye, sêde nivîsîne. Niha hemû berhemên wî sê bergan da. Hinek jê wergêranin gelek wî nivîsiye. Destan nivîsîne, helbest nivîsîne. Ez ê beytekê bixwînim, beşek bixwînim ku bi min tama helbestên melayê cizîrî jî têda ye. Xuya ye Ferîk helbestên melayê cizîrî xwendiye. Lê îlhama xwe ji wir digire tiştê nû dibêje. Agir û antêxî tu hew maye min vêxî tu. Dibêje tu wek agir û zotek. Hindik maye tu min pê bixî yani ez bişewtim. Hal û îlik bêxî tu. Tu min hal û taqetê bixî yani. Hey zor û zordesta min. Lê çi agir nûrî tu. Hevdû nafirfûrî tu. Jev belavî dûrî tu. Hey tu rast û qesta min. Heta li vir meriv dibêje xey helbestekî evîndarî ye ne wisa. Lê beyta Eşqa xwedê ye mam üstüne. paşê tîne ser mijara welat. He. Bijara velat. Ez bilbilim bi qalûdax. Belê. Sorgulî li dinya û bax. Hı hı. Ji min re li min re venabî ax. Hey merem û qestam. Bi vîya way helbest dirêj dikeşe Belê. xweş besin. Yani tu dizanî ev ziman niha wexta ez bawer dikim hûn jî godarî dikin. Temaşevan jî godarî dikin. Ev helbest dema tu godarî dikî tiştek bite dike ne wisa? Yani hestek bite re çêt be.
yani ji zimanê gundiyan ji zimanê zarokên sêwî belengaz anîne berhemên bi vî awayî afirandin. Evane hemû bi ked û xebata tiştek wisa çêbûye. Nava? بله ماموسته Dora دورا نور حیاته ويلو دلو چحانه برين كردنانه ويلو دلو چحانه برين كردنانه سبي بويه وكبر في خزل نگوتاكاله سبي بويه وكبر في خزل نگوتاكاله أخلو دلو دلي من رزل بويه دلي من بيتو أقر مقريا شوات خسته دلي من أخلو دلو دلي من رزيل بويه دلي من بيتو أقر مقريا شوات خسته دلي من از دنیای گریم پرو باسکم قرم یا از دنیای گریم پرو باسکم قرم یا وقفق یک بیرو کال جاوه خلته گریم وقفق یک بیرو کال جاوه خلته گریم أخلو دلو دلي من رزيل بويه دلي من بيتو أقر مقريا شوات خسته دلي من أخلو دلو دلي بيتو أقر مقريا شوات خسته دلي خوشی خلاص نپه ماموسته شکی تورپیلم جلکم به یک دوی زیده سر بشه دوباره جی بکی هم دیسا دخوازن یعنی ته گفتاری بکن اصلا نرم رند بشه ماموسته tam دگور dilemine. Yani دخوازن از یکه دیجی بیشم بلا بشه. بلا بجی از خورابم گل فروشکتی از خورابم گل فروشکتی پرگلک شابم گل بدل dedi gül bedel dedi pergelek şabım gül bedel dedi gül bedel dedi hebum
tevcan û gul bû hebû me yek dil tevcan û gul bû nebû me bawer gul bedil dedi gul bedil dedi nebû me bawer gul bedil dedi gul bedil dedi من جان و دل دا دل گریه قیرین من جان و دل دا دل گریه قیرین گاه جگر خوین گل بدل dedi gül bedel dedi goce ger khwin dil be gül dedi gül bedel dedi. Sağ olun, gerek Gelek sağ bi, gelek sağ bi. زار رحمت السيدة جگر خوین پر خوش نویسی Bəli. بستا جگر خوینه Mamoste çıqas dilda nivisine yani çıqas bin zor desi da eşku evine da mamoste gelek tiştene jibervek ya isadil ve nivisine. وەک گوت yani ئەوانە ئاستا یەکێم دا عاشقی زمانی خوێنە Bəli. yani جێگەر خوین gelek تشنویسی yani Ji xwe navê wî cegerxwîn nînin ne Şeyh mamoste? Musa Evet. Mala Şeyh Musa Lê cegerxwîn yani Evet. ser navê. هەلبەستێ دا Hı hı. ناوێکی هەلبەستیە Bəli. وەک گوت yani دەما تو bi zimanê xwe re bijî rabêrûnê bifikirî hest bikî berhemên vî awayî derdikevin nekul ser maseyê ne ewana ji nav jiyanê tên dixwînin tedî mêşingiv heye diçe li ser gelek gulan datîne paşê de hengivek jê Hengiv derdik. tu şûna xwe de nikarî vê bikî Bəli. ava sekina genît be Bəli. yani em mirov divê hertim di nav tevgerê da bin lê bi zimanê xwe van tiştan wexta bînin bidin hebûdû herkes di hunera xwe da ez bêjim Nurhayat müzik dike ew ê dûr da yani hem müzika dünyayê bizane lê evên tamên müzika dünyayê jî ez bi Kurdî çawa bêjim öyle. lê divê ruhê Kurdî jî bizane ême niha problema me ew e em xelkê baş dinasin em xwe nas nakin Em xwe nas nakin. erê Derdeke pir mezine mamoste divê va. pêşî ji xwe re bibî divê pêşî stûnek hebe ku tu ser wê stûnê tiştek dayînî yani evana ev kesên ku niha berhemê wan îlham didine me wê stûna xwe baş ava kiriye paşê zimanê din hînbûne pirtûkê din xwendine herkes di hunera xwe da yani ji ber wê stûna te tune be hemû tiştên din zû hildiweş Mamoste tam bi vî avayî da nifşê nû tu çawa dibînî? lawaz ji ber vî tiştî yani yani niha tabii em tên hûn xwe diwastînin em xwe diwastînin em hewl didin giringiya vê mijarê bi nifşên xwe niha bidin hesandin ku eger ev kar bêkirin ne huner, edebiyat, zanist, akademî aliyek da xizmetekî ji bo mirovan yani ne ku ez bibêjim Nurhayat pê navdar ve ez xwe pê bikim profesör nizanî bikim doçent xwe bikim çi yani evana hemû vesîle ne ji bo teşvîkê tiştê wisa têkirin em jewra çepka diktin hev takdir dikin ev karê me divê bikeve bin xizmeta civatê milletê me pêş ve bihêz bike helbette em nikarin dünyayê xilas bikin lê em dikarin di karê xwe da
civata xwe biçek pêş vebe. Herkes wisa wexta bifikire, ama dê pêşketinek çêbe, gîretek çêbe. Yani divêm hertim bizanin, yani em mirov ji bo maweyek hatine vê dünyayê, neva em heta hetayê najîn, em hatine bi rastî divê em li ser vê dünyayê nebin bar. Karbondioksitê zêde nekin, Bəli. oksijena wî neqedînin, ne? Em bi xwe jî bi fişek bibin oksijen yani. Bəli. Ji bo derûdora xwe bibin hêvî. Neku yani bi hîle û dalavêre û tiştê wisa em bên ciyekî û paşê piştî me bêjin rehmet li gora te nebe. Tamam, tu gora Kurd bêjin tu gora xwe de bizûrî. Ne? Nifirên Kurdan meşhûrin. Wana edebiyatekî dewlemend heye divir da. Yani ji ber vê nifşên me niha yani divê ku derê dibe bila herkes nehewcê bibe pisporên ziman edebiyatê. Bila bibe karsaz, bila bibe ez dibêjim endazyarê kompîteran. Çi dibe bila be lê bila zimanê xwe jî bixwe be. Bizanibin. Bila zimanê xwe jî bixwe be. Nefsa Vî tiştî bi zimanê xwe bike. Vî tiştî bi zimanê xwe bike. Bizane. Tenê ew ha. Ew ê bibîne dê zimanê wî jî hêz bide wî û ew jî hêz bide zimanê xwe. Mamoste ji xwe bixwazin ku daxwaza van Kurdî hînbûna Kurdî bibe. İdî ziman zanîn tişkî gelekî zor nîne mamoste. İdî gelekî çavkanî hene ser internetê de gelekî tişta hene dikarin yani hîn bibin. Ji ber vê yekî mamoste her tişt ve kelimek gotibû peyvek got irade daxwaz. Heman demê de aynı tiştîn mamoste. Ji kerema xwe eva dubare bikin. Rêda tavî me sohbet kir. Gelekî tiştek yerin bû. Xanimê ez bibêjim newşar. Kerem kim mamoste? Xanimê got ez paşê hînê Kurdî bime. Belê. Mi got bi Xwedê tu dibêjî xey tu ji wanê kuçeyê wanê hîn bû yani. Biriya bîstinê yani çend sala da daxwaz kiriye. Daxwaz mi got koka daxwazê xwestinê îradeyê yek Kurdiyê yek Erebiyê neva û dua jî yani. Belê. Ew jî xwestine. Kes. Yani tu xwazê newsa tiştek xwazê. Belê. Çanda meya dînê de dibêje dua giring e. Çima tu tiştek bixwazî tu li ser dixebitî. Mejiyê te, hêşê te li ser şê. Mirov bixwaze tu tiştek nikare li pêşiya te biseke. Tu tiştek yani. Belê. Ne qedexe, ne asteng, ne tiştek. Divê mirov ji dil bixwaze ama ji bo ekranan ez niha li vir dibêjim ne? Televizyon me bibînin xer ji bira çepka bikte ne? Divê ez dema kesek nebêjî ez vê bixwazim. Pê bijîm. Ji ber vê daxwaz pir giring e. Tabii em wexta wek goyem bi van xebatan dixwazin wê daxwazê pişekî zindî bikin, vejînin. Yani min ev berhem nivîsiye ji bo Kurdên me merak bikin biçin wan berheman bixwînin. Helbete her tiştê wan baş nîne me behsa kemasiyê wan jî kiriye. Ne ku em tenê pesnê wan didin, kemasî jî divê mirov bizane ji bo ku wan dubare neke. Ne? Ji Hekîmê Loxman dibêjin dibêje kate ev exlaqê bilind tuşkeyên bû yani. Belkî dibêje jî bê exlaqan. Yani min dît û min wek wan nekir. Yani tu dema bixwazî tu dikarî ji nimuneyên pir xirab şê netîceyên baş derxe. Heta hûn zanin di tragediyeyên Yunanî de behsa mijarên heye dibêje gelo em de edebiyatê de behsa kuştinê, behsa tiştên xirab, tiştên eyb şerm bikin. Ev baş e ne baş e? Ev gotinek heye jî dibêjin katarsis. Dibêje katarsis yani ew daxwazê xwe xirab em li wir tatmîn dikin ji bo ku dünyaya normal de em tiştên wiha nekin. Yani li wir ew jî binêre ji tiştekî xirab jî mirov dikare netîceyekî baş derxe. Yani nêrîn pir giring e. Tu çi çavî lê mezet ki? Bi vî awayî. Ser xwestinê za xwast bêjim. Berê mamoste yani nêrîn û dîtin hev cuda ne? Lê edebiyata Kurdî sak kevnare mamoste yani em jî nû bi nû em nas dikin. Gelek kesan me jî yani Melay Cizîrî dizanin, Ehmedê Xanî bîstine, Feqî Teyran, Ay Dilberê de dizanin. Lê kîne nas nakin. Yani milletê me hûn dibêjin ya lawazin, teralin, hez nakin. Ha îdî mamoste merî belkî ev derfet jî navî ne? Hani jiyan îdî gelekî dijwar bûye yani. Mîtanê berê
Neyse zamanı meriv jî gelekî naqede. Ama tenê stresi trafik. Neyse teri heye yani mamusla. Bêguman hene lê divê mirov dem veqetîne. Yani ez bêjim ev 24 saatê li ber destê me em mecburin 8-9 saat bixebtin ji bo debara jiyanê ne em 5-6 saat razin ji bo em bikarin bixebitin. Mamusla alim ça 3 saat 4 saat razane yani roj esa bereket buye. Mirov hîn dibe. Bele yani vücut jî esa hîn Min dikin. mirov dikare dem veqetîne. Demek veqetîne. Yani em çima demek ji bo xwendina zimanê xwe, edebiyata xwe veneqetînin yani. Yani hûn dikarin televizyonên Kurdî temaşe bikin, bernameyên Kurdî temaşe bikin. Yani yên ji bo temaşekirinê. Bixwînin, guhdarî bikin. Yani evane hemû yani bila gemekî me wisa hebe. Tu di bernameya xwe ya jiyanê da, rojanê da dema veqetînê evê her çê be. Taybetî dayikên me ku zarokan perwerde dikin divê vê hesasiyetê nîşan bidin yani. Herê mixabin yani zimanê me di dezgehên perwerdeyê de niha tenê li çend zanîngeha tên xwendin em ê dikin ew sînor berfireh bin. Mamusla tam minê ev bipirsiya. Halê rewşa zanîngehê çane, hejmara xwendekaran çine. Herê. Vê abayê de yani gelekî dixwazin tên tercih dikin. Ya bêguman niha ji bo bên divê bên teşvik kirin. Niha em ciwanek wexta zanîngeh dixwîne piştî zanîngehê dixwaze karekî wî hebe ne wa? Belê. Mesela nan giring e. Belê mamusla Yani herkes ketiye bênan peyriz em nikarin bijîn yani. Yani ew rastiyekî jiyana me ye. Îca ew wexta wek mamosta neyên tayin kirin teşvik nabin yani. Lawaz dibe. Îca li vir eger rayedarên ku bi van karara eleqedar dibin yani divê sînorên bikaranîna zimanê Kurdî di dezgehên perwerdeyê da pir berfireh be. Ez bê ev kim vesîle yani pir zora min dişe yani. Mesela statüya İngilîzî li welatê me ji bo Kurdî nayê dayîn. Yani İngilîzî ji pola duduyan heta lîseyê ne wek dersekî mecburî tê xwendin. Çima Kurdî wisa nebe. Binin mesela perwerdeya zimanê dayikê jî nîne ha. Fêrbûna Kurdî ye. Belê. Yani tu tiştek divir da zirar tuneye zarok dîsa hînê Tirkiye dibin û problemek wisa lê em dibêjin bila berra di ber Tirkiye ra fêrî Kurdî jî bin. Mixabin ya mesela dezgehên perwerdeyê da wek dersa bijartê ji bo polên 5 û 6 û 7 û 8 hatiye danîn gelek caran ew ders nayên danîn. Rêve bir li gor ez bibêjim keyfa xwe tasarruf dikin. Enek dibêjin mamoste tuneye. Wexta mamosteya da dibêjin ders tuneye. Tu jê re dibêjî ka mamoste dibêje ders tuneye. Ders ka mamoste tuneye. Yani vî away nabe. Lê mesela wek merhaleyek bibêjin baş bûn. Ev bernameya Kurdî jî 15 deqa da dest pê kirina TRT Siya da. Paşê bû 45 deqe. Be. Paşê xweş TRT Siyan cuda kir bû TRT 6. Belê. Paşê bû TRT Kurdî. Ev pêşketinek divir te. Zanîngeha dest pê kir bi min divê dersên bijartî êdî bê heta xwendingeha navîn ji bijartinê derkeve bibe dersekî mecburî. Bi min wê çayê dê zêretir zarokên me balawan mişe ser Kurdî. Dayik û bav jî eger malê de alî karî bikin ev mesele de pir pêş bikeve. Peki mamoste lisans aliyê cuda da xwandine, tişkîdin xwandine. Lê lisansa bilind an jî doktora dikarin ser zimana Kurdî û edebiyatî bikin mamoste. Li vir de hûn çi şîret bikin? Bêguman yani bêjim her zanîngeh merciwan hene datînin. Belê. Mesela hinek dibêjin tenê eger mastera Kurdî kiribin em ê bigirin doktorayê. Hinek jî tiştek wisa danayîne mesela gelek xwendekarê me hene ji beşên cûr bi cûr matematik xwendiye, siyaset xwendiye, sosyoloji xwendiye tê ceme master dikin lê azmûnekî me heye. Wê azmûnê şest bendê derbas bikin. Puanê wan ên dinê alesî Urduyê de hebin dikarin. Belê mamoste. Ev jî wisa wek derdê me rojane bûn. Nav edebiyata Kurdên Sovyetê de
Yani em parantez ekmek. roja îro Evet. yani mamoste ev jî ji xwe Giringe. meseleke hem gelekî giring e hem taybet e anha ev bername ez bawer dikim binêrin tenê silav û rêz hatin gelek cîda Rihayê da Mêrdînê da gelek cîda ez bawer dikim welatên navneteveyî de ji gelek kesan peyam şandin lê min nexwest ez ev hevpeyvînê rind biqetînim. Lê kî ji me re selam dişînin gelek sağ bin yani û her tim xêr xweşî da bibin îzna Xwedê. Lê bernameyê me hêdî îdî dawî dikeve mamoste gelek hindik ma. Lê hûn jî hema şûna 10 deqî da em kom bikin. Hûn çi şîret dikin hem aliyê xandinê da hem jî aliyê pirtûka vey delal da çi dibêjin îdî em hêdî kom bikin mamoste. Belê. Rastî ji bo edebiyata Kurdên Sovyetê min kemzede dîmena giştiya vê edebiyatê di vê xebatê de behs kiriye û lawaziyê wê hene ji ber angajmana polîtîk. Yani hinek tiştên xwe dubare dikin ew beşa bar e. Ew beşa bar heye. Lê dema wan berhema mêzekin pir alî dê gelek bêje bibînin ku ez bêjim ji bîra wan çûye. Yani bila çavê xwendevanan li tiştên erênî be. Yani wexta ez vê berhemê dixwînim ez dikarim çawa jî îstîfade bikim. Cana berhemek piştgiriya hestên mirov dike, ne hestê mirov xurt dike. Hinek berheme ne xeyala mirov dewlemend dikin. Hinek hene zimanê mirov dewlemend dikin. Hinek hene ez bibêjim serê te gêş dike yani te dibe dunyayekî ecêb. Yani çünkü edebiyat wisa jiyana me sînordar e. Em nikarin her tiştî bi dîtin û tecrübekirinê fêr bibin ne wisa. Xwendin rêyekê ji bo me ew demên mesela ez filmên dîrokî pir hes dikim. Ji ber ku ez nikarim bişim 500 sal berê. Lê huner wî nîşanê min dide. Ew mirov çawa difikirin. Edebiyat jî ku dayika sînemayê ye tiştekî wiha ye. Kurdên me 100 sal berê çi kirine, xeyalê wan çawa bûne, zimanê wan çawa bûye. Ev bi godarîkirê nabe divê mirov yek bi yek bixwîne, analîz bike, serê xwe bêşîne, ferhengan tevlî hev bike. Hûn ê wê çayê dê bibînin bihêz bi tiştek wexta mirov bixwe bike, bigîje encamê godarîkirin heta ciyekê. Divê mirov bixwe bîzat nas bike. û mesela ez pir evkê min beşek tenê ji bo Amerîkê serdar veqetandiye çîrokên pir balkêş yani dema ez bawer dikim xwendevan bixwînin belkî li ber hineka bigirîn. Ev qasîsa çîrokên balkêş nivîsiye, bi tam nivîsiye. Gihandiye astekê Mijara pir baş. mamoste. Yani çîrokên mijarê cûr bi cûr in. Lê çîrokên trajediya şerê cîhana duyem pir tesîrê li me kir yani. Xwe bavê wî divê şerê de mesela miriye. Belkî jî ji ber wê evê veguhestina hestan pir rehetî xweştir kariye bike. Yani mesela me nedîtiye diyem filman da dibînin her tim şerê cîhana duyem da Alman û Sovyet şer dikin ama Belê. Kurdê me jî lûren ha wî çavê jî lê mezekin. Xwezî derhênerek hebûye ne wisa wî çavê filmekî ca çavê Kurda çêkira yani. Divan çîroka da ez bang li derhênera dikim. Bi rastî bi dehan film derdikevin ji vir. Bi dehan yani ha. Ne yek û ne du. Sibê ji mêvanê me derhenereke He. gelekî Lê navdeng tu e. zanî ez bi şekî bela xwe dua da bidim. Ev derhênerê me, müzîkşenên me cana tişta çıkın lê Kurdî naxwînin. Edebiyata Kurdî naxwînin. Halwiha edebiyat ji bo wan çavkaniye yani. İlham dikarin gelek tişta bikin. Yani melodiya gotinê heye, çîroka wê heye. Tenê biçin ez bêjim sînemayê bixwînin, teknîka vê meselê bizanin û çand û ruh û ez bêjim kelecana vê nexwînin. Tê nizanibin yani hewce neke senaryo hazırın yani. Belê. Bawer bike. Senarîstek bi müdahaleyên pir biçûk ne dikare tekstekî çîrokê yan jî romanê ke senaryo û ser perdeya spî nîşan bide. Mamoste ev xas çîrok dizanin, nefsa jiyana wan wek otobiyografî dizanin. Ji xwe aliyê me de tu kes biyografiyê xwe nenivîsandiye. Nefsa mamoste qet nivîskareke me saye Se mamoste. Arabe şemo romana wiya şivanê Evet, kurmanca şikayet- romanekî otobiyografîk e.
Hı hı. Yani romana böyle beşeki jiyan axvat beş yani. Şivanê kurmanca û berbank. Hı hı. He. Yani dibêjim ev qas mamoste çîrok anha dixwînin lêkolîn dikin. Gelekî kîjan çîrok bala ve kişan diye bin bu bandora ev çîrokê de mane. Mesela ji bo Kurdên Sovyetê wekim got yani çîrokên Amerîkê serdar bimin gelek serkeftin. Amerikan serdar. Amerîkê serdar. Berê mamoste ev Heta jî binêr. 2006 jî hemû hene bêjim weşanxaneya lîsê çap kiriye çîrokên pir baş yani nav wê edebiyatê. Tabii çîrokên pir baş serdama hawarê de hatine nivîsîn. Ez bêjim Kurdên me yên başûr çîrokên pir baş nivîsîne. Ew çîrok paşê hineka romanên baş nivîsîne. Mesela Mamoste hani minak dibêjin navê memuzîn hin tişt. Du seheb çîrokê me din jî hebû anha nayê bil fikra me. yani bana destan Ev na peşvatır mamoste yani ya herî girîng yani madem hûn dibêjin em Kurdin Asê xwe jî bizanbin, çîrek xwe jî bizanbin. Ji ber vê yekê mamoste ama du seheb me re ji kerema xwe bêjin. Belkî hin însanê me jî hene hez dikin evna. Bira hani hettî digerin nav da ji xwe çavkaniyekî gelekî dewlemend e Kurê jî. Du seheb mamoste ji kerema xwe bêjin e jî temaşevanên me yên ezî jî bira ev nabixwînin mamoste. Belê mesela bimin divê romanên çîrokên hawarê bên xwendin yani Celadet Bedirxan nivîsiye, Kamran Bedirxan nivîsiye, Eyloya Pîra Kamran Bedirxan hemşerî te. Mesela çîrokekê lê pir serkeftiye. Divê serdemê de yani. Çîrokên Nurettin Usuf wê serdemê de hatine nivîsîn. Çendekin çend libin gelek serkeftine. Ez bêjim li başûr Şakir Fettah nivîsiye, Cemil Sahip nivîsiye, Ahmet Muhtar Caf nivîsiye, Hüseyin Arif nivîsiye. Kıyametek çîroknûs derketine. Piştîn salên hefteyî ez bibêjim Muhammed Mevlût Mem heye, roman hatine nivîsîn, Muhammed Mukri nivîsiye. Ana yên hevçerx da mesela romanên Bextiyar Alî pir xwendevanên Kurdî pir jê hez dikin. Yani evana berhemên gelek başin yani. Dikarin bixwînin û bi min çêjekî edebiya baş bigirin. Yani xwendevan wexta dexên edebî bixwînin alîkariya nivîskara jî dikin. Wexta bixwînin, rexne li wan bigirin, li tiştên nû bigerin ama yani wexta neyê xwendin kî dê nivîskara bêje mesela tê bîra min carek Jan Dost hat piştî romana xwe ya Mujabadê nivîsî hat Diyarbekirê Sêdar û Sêgavê nivîsî. Li wir hineka min jî jê ra min got ya min got her wekî ev roman dibin siya wê romana pêşî de maye yani. Ev rexneyekê yani tu nivîskara dibêjî bêze ez te teqîb dikim ha hayam işte heye. Belê mamoste rexnekirin ji xwe tiştekê gelek baş e jî. Lê milletê me hani pir zêde hez nakin. Li bîya min de rexnekirin mamoste ê ku te re tiştek dibêjin rexne dikin. Tinê gavek din de gelek kirin. Belê. Yani ez ana bêjim kesek vê pirtûka min bixwîne û kemasiyê min nîşanê min de divê spasiyayî bikim bibêjim Belê. te hêjayê xwendinê dîtiye, te serê xwe pêşandiye û ez ê wan rexneyê te li ber şava bigirim. Ev dewlemendiyek e yani. Yani em îddia nakin, em mirovin, em kêmin yani. Belê. Em hevdû temam dikin. Yani Her kesê tip îddaya kemasiyê kamilbûnê bike bi min ew xwe nezanekî pir mezin e yani. Em hewl didin biçekî baştir bikin yani. Dê hinek piştî me bên jî me çêtir bikin. Ev e yani. Yanna ew mutlaqiyet li cem mirov tune yani. Tine mamoste. Wele mamoste em hatina ve yani gelekî kêfxweş bûn. Gelekî kêfxweş bûn. Ji xwe dîtina te jî gelekî kêfxweş bûm yani gelekî jî şabûm. Keçkeka delal nefse mamoste yani. Lêbla wî dest pê kir divê ew bixedîne ne wisa Erê eva biqedîne ser xêrê. Evet. Lê Davîda mamoste ez gelekî spas darim. Gelekî sağ bin. İzna Xwedê nesîbê me be em carek din jî dixwazim ve mêvanê me bikin yani em gelekî şabin. Evî dikim TRT Kurdî jî zêdetir behsa bernameyên çandî bike. Ev dimînin. Belê Tiştên mamoste. rojane derbas bin. Wek peqkên ser avê lê çand, edebiyat, huner tişt dimînin yani. Çawa te demişin radyoya Erivanê niha arşîva wan ji bo me dewlemendiye. Ev arşîvên ku li ser çand û edebiyat û huner û tiştê wisa demdirêj ji bo nefşên me yên din jî dibin mîratek.
هیوید کن برنامه نوسا زیادتر ببین این باشتر چه ببین İnşallah. İnşallah Evet. mamoste. Emji ev hevul berdevam dikin. dublajın filmin hoş bekirin İnşallah mamoste. Mamoste filmin xwezi nujen ya tamaşa tişte usajı hebuya yani. ve mümkün Heneli mamoste valla. Taqatumla geçin. Kamız az mivanıma ben şöyle dövüşüm yani zaxnel vedikrim yani dublajın filmin pır hoşik bir dublaj ki pır hoşik çima em filmin nu de TRT Kurdiye da tamaşa nekim bu Kurdi Beli. ne o Beli yani mamoste. cihane yani Ev qasşi rind senaryo hene yani undejine amade ne jibha. Reze filmin pır başen ku Türkiye ten şekirin ama Evet. ku halk tamaşet ke pırani Kurdiya bana dublaj ki serkefti bekirin ama Beli mamoste. filmin Dublaj. filmin cihane vay mı got kimin got Ve got idi ev var hatta sermili Evet. insan televizyona. tüyeci şu an Nav derxanaka Evet. gelek musimene xudi alikariye mehamı bike ev hevli meji xudi taala yani zedetir bike emji haz dikin peşe roje meda hem ali çandiye hem ali huneri hem ali zimani da kurdevariye meda ne samamuste inşallah hem peş bixin inşallah le nur hayat em teraj gelek spas dikin gelek spaskın. gelek keyf xweşî de bî inşallah. Temaşavanên ezîz Davîda em ê xuşka mera kilamekî gelekirin bêje dîsa stranekî herî xweşik bêje. Îro jî hûn dibînin bernameyê me qediya hetê sibê kîjan alî da dijîn kîjan halê da bin Xwedê silametî bide can saxî kêfxweşî bide inşallah bibînin hetê sibê emanetê Xwedê xatirê ve Ez berfim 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 Lelinar lelinar Ez berfim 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 Lelinar tüdelali Ez berfim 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 Lelinar lelinar Ez berfim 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 Lelinar tüdelali Ez berfaçya ki sorum Lelinar lelinar Ez berfaçya ki sorum Lelinar tüdelali Ez berfaçya ki sorum Lelinar lelinar Ez berfaçya ki sorum Lelinar tüdelali Hem ayla dor bedorum Lelinar lelinar Hem ayla dor bedorum Lelinar tüdelali Dosta lavki por sorum Lelinar lelinar Dosta lavki por sorum Lelinar tüdelali Dosta lavki por sorum Lelinar lelinar Dosta lavki por sorum Lelinar tüdelali Ez berfim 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 Lelinar lelinar Ez berfim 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 Lelinar tüdelali Ez berfaçya ki spime Lelinar lelinar Ez berfaçya ki spime Lelinar tüdelali Hem ayla dur bendime Lelinar lelinar Hem ayla dur bendime Lelinar tüdelali Dosta lavki cindime Lelinar lelinar Dosta lavki cindime Lelinar tüdelali Ez berfim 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 Lelinar lelinar Ez berfim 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 Lelinar tüdelali